Li hember konferansa li eyaleta Pensilvanya de serokî pesina xwe da ya derbarê siyaseta di warê enerjî û pêşkeftina aboriya Amerîka de. Di sindoqên dengdanê de ew nikarin me têk bibin. Qet ew nikarin di sindoqan de me têk bibin. Ji ber wê yekê jî ew bi rêkên kevn têkbirina me diceribînin. Ev jî zêde ne maqûl e. Ew hejmareke kesên bedkar in. Ev daxuyaniya wî piştî çend demjimêran hat yên ku pirî alozî li Capitol Hill bi xwe re anîbûn. Ku hejmarek endamên Kongresê yên Komarî bi ser civînê de girtibû ya ku Komîta Îstixbaratê ya Veşartî li Kongresê pêk dianî. Her çende wan endamên Kongresê mafê daxwaza beşdarbûnê civîna girtî û veşartî de nebû jî, lê ew dibêjin ji ber hestiyariya mijarê ew naxwazin lêpirsîn û lêkolîn li pişt deriyên girtî bihên encamdan. Serok Şîf a niha li gel şahidan derket. Em hindek zelaliyê li vê meseleyê dixwazîn. Ez nûnerê nêzîkî yek milyon xelkê Florîda me. Ew derbarê vê pirsê nêrîna min dixwazin. Lê ez neşim tiştekî bigehînim wan. Tenê ew nebît ya ku bi dizî digehîte medyayê. Aloziyên danûstandinên li ser mijarê de derketbûn, bûne sedem ku çend demjimêran gîrûbûn pêk bê. Rexnegir dibêjin ew alozî bi zanabûn hatibûn xulqandin, da ku raya giştî la biden li ser wan ziyanên ku lêpirsîna roja Sêşembî ya li gel balwêzê berê yê Amerîka li Ukrayna Bill Taylor hatibûn kirin. Dîplomatê mezin yê ku cihê rêzgirtinê ye yê ku Wezîrê Derve Mike Pompeo li gor îdiayên kesê gilîkar tê gotin ku Serokê Amerîka alîkariyên dane Ukrayna Bi mercê ku Ukrayna hevkar be ji bo ku ziyanê bigihîne hevrikê wî yê siyasî di hilbijartinên dahatî yê serokatiyê de. Di nav deh mehên min yên li Kongresê de ku hîn nebûye nîvro jî, ew ji bo min roja herî xirab ya Kongresê ye. Gewahîdana dirêj ya Taylor cihê helwest wergirtina hin nwênerên partiya Trump bi xwe bûn. Her ev bû sedem ku Trump di twîtekê de bêje komariyên ku pişta wî nagirin ji demokratan xirabtir in. Dadgerê Fîdral roja Çarşemê daxwaz ji Wezareta Derve kiriye û destûriya dîtina wan belgeyan bide di nav de axiftina telefonî ya di navbera Mike Pompeo û Rudy Giuliani parêzvanê taybet yê Serok Trump de.